اپوزیسیونا سوری هێزەکە چەکدار ji 35,000 çekdaran bi piştevaniya Tirkiye li parêzgeha Idlibê amade dike. Artêşa Tirkiye ya ku ji sala 2016 ve derbasî deverê bûye, amadeya xwe ji bo durustkirina hêzeka çekdar ji opozîsyona Sûrî re bi 35,000 çekdar dike û ew yek hat piştî derxistina rêxistina teroriya Daeş ji devera di navbera Erzaz û Cerablusê de. Di bin seheka Tirkî de opozîsyona Sûrî hewl da ku hêzeka mezin durust bike, da ku rêgiriyê di ber rejîma Esed de bikin, ji ber ku rejîma Esed bi niyaza xaka Sûriye bi giştî kontrol bike û di bêşkarê rejîmê de parêzgeha Idlibê armanc bikin. Ew hêza çekdar ya ku opozîsyona Sûrî li Idlibê amade dike, mebesta wê ew e ku rûbrûbûna rejîma Esed û hevpeymaniyên wê wekû Rûsya û Îran û çekdarên Qesedê yên ser bi peyê ve bike, her wiha metirsiya wan ji rêxistina teroriya Daeş li aliyek din. Berî niha jî opozîsyona Sûrî nikarî yekrêziyê di navbera grûpên çekdar de bike, ji ber ku nakokiyên di navbera wan de, her wiha ji ber ku ew yek tevlîheviyê di navbera berjewendiyên dewletên ku piştevaniya opozîsyonê dikin, durust dike. Hin çavdêr dibînin ku eger heye rewşaweyê hêza çekdar ya ku li Idlibê tê durustkirin bi şêweyekî baştir be, ji ber hebûna Tirkiye li wê deverê. Artêşa Tirkiye ji sala 2016 ve li ser du qûnaxan derbasî Sûriye bû. Qûnaxa yekem birêya proseya Martala Furatê li dijî rêxistina Daeş sala 2016 û qûnaxa di duan proseya ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatî kirin û derxistina çekdarên ser bi peyê ve ji deverê.